Civîna Serokwezîrê Yunanistanê Kyriakos Mitsotakis bi wezîrê dervê Tirkiye re bi mebesa sızkirina girişiyên her du endamên NATO bû û herwesa ihtimala civîneka rayedarên Yunanistanê bi serokê Tirkiye re Recep Tayyip Erdogan li rexekî civîna bilind a NATO li Brukselê çardeh vê mehê. Lê di civîneka çapemeniyê de wezîrên dervên her du welatên hevsûnûr û endamên NATO cudahiyên dirêjdemên welatên xwe li bîra hev anîn. Των διαφορετικών και σε αρκετά ιδιαίτερα σοβαρά θέματα. Em baş agadarî cudahiyan e. Hindek cudahiyên gelek mezin, helwestên gelek jêk cuda yên me û Tirkiye hene. Lê mebesta civîna îro hewlek bû ji bo destpêkirina danûstandinan eger mumkin be ji bo asayîkirina destûdarê bi borîna demê. Nakokiyên her du neyarên dîrokî li ser çend pirsên alozin bigire ji ava nîfneteweyiya deryaya naverasta di nêvbera her du welatan de kêmaniya Musulmanên Yunanistanê rewşa Qubrısê û qayîxên qaçaxçiyên penaberan ku ji Tirkiye rû dikin Ewropa bi rêka def avên Yunanistanê. Böyle gidersek bu konularda hızlı Me pirs û nakokiyên dirêjdem hene. Li benda çareseriyê ne. Em dixwazin bi cîraniyek baş çareser bikin. Bi rêzgirtin li qanûnên navneteyî û berjewendiyên dualî. Tirkiye bi hîviya peywendiyên bazirganî û aboriyên mukime bi Yunanistanê re lê diyar e çareserkirina nakokiyên her du welatan bi tinê hîvî ne. Bi taybetî jî ev bi ruhnî ket rojevê dema li yekem roja geştî Yunanistanê çavîjikro seredana Musulmanên bajarê Komotnî li bakurê Yunanistanê kir ku li demekî ew li jêr dest helata İmparatoriyeta Osmanlî bû. Çavşoglu beşdarî di hewleka çandina daran de kir û bi rêberên Olî Reciviya got dema behs bêt ser maf û azadiyên wan Tirkiye ji ber danana nake heta li demê bilindbûna girjiyan bi Athîne re. Rewşa kêmaniyên Musulmanên Yunanistanê bûye naverokê pirseke hestiyar di nêvbera Enkerê û Athîne de. Tirkiye wan weka Turknijad dide naskirin û dibêje jimara wan digeha 120,000 lê Athîne dibêje ew Musulmanên têkelnijadin.